Brîna penaberiyê, straneke li ser êş û azarên Efrîn, Kobanî û Qamişloyê. Hunermendê bi navê Heydarcan ku ji Efrînê ye, peyv û awaza strana Brîna penaberiyê li bajarê Xelîbiyê Stenbolê hem nivîsand û hem jî got. Heydarcan li Sûriyê heta pola şeşemîn dixwîne. Ji ber debara malê, dev ji dibistanê berdide û di gel bavê xwe dest bi xebatê dike. Di temenê xwe yê biçûk te. Beriya 4 salan jî ji ber şerê navxweyî Sûriyê dibe penaber. Ev 4 salin ne diya xwe, ne bavê xwe, ne jî xuşk û birayên xwe nedîtine ji ber ku nikare biçî Efrînê. Hunermend Heydarcan dibêje wî ev klîp çêkiriye ji bo ku Kurdên li hemû cîhanê bi êşa milletê xwe bihise û lê xwedî derkeve. Navê klîbê Brîna penaberî bû. Ji ber ku milletî me penaber bû li hemû derê belav bû. Em dixwazin yani vî klîbê xwe keşkeş milletê xwe bikin. Gem milletî me derva li Ewropayê jî bi êşekê milletê xwe bihise. Zambe milletî me pir êşek û xemgînî pir dî yani. Ne bes ser Efrînê tenê çêkiriye, li ser Kobanê jî çêkiriye û li ser Qamişê jî min nav deng kiriye yani. Gel Heydarcan, hunermenda Bakurî Evîn Şahîn jî di strana li ser Efrîn, Kobanî û Qamişlû deng daye wek vokalîstekê. Ew dibêje ji ber vê strana penaberiyê gelekî hestiyar bûye û dilê wê li ser Kurdên ku ji welatên xwe koç kirine û di şeran de canê xwe ji dest dane dişewite. Lewma wê di strana Heydarcan ya bi navê Brîna penaberiyê de wek vokalîstekê deng daye. Vokalistiya strana keke Heydar kir. Ji bo vê jî ez gelek kêfxweş bûm û gelek jî hestiyar bûm. Ji ber ku ez jî penaberekê me. Em yani kesê li Tirkiye dijîn. Penaberê nav sînorin. Birayê me ku dayikê me, bavê me ku ji Sûriyê hatine ew jî penaberê dervayê sînorin. Ji bo wî jî ez ji bo wan gelek xemgînim yani. Strana hunermend Heydarcan ji sê beşan pêk tê. Beşa yekem li ser Efrînê, beşa duyem li ser Kobanî û beşa sêyem jî li ser Qamişloyê. Heydarcan vî klîb û stranê diyarî gelê Kurdistanê dike û dixwaze di demeke ginde ji penaberiyê rizgar bibe û vegere welatê xwe da ku karibe li wir hunera xwe berdewam bike. Azad Altun, Kurdistan 24, İstanbul.